Ji bernameya gundê me dembaş temaşevanên hêja. Em ê îro ji we re behsa bajarê Gulên Spî ango bajarê evîndaran Nisêbîna rengîn bikin. Nisêbîn di nav dehê navçeyên parêzgeha Mêrdînê de ya herî kevnar e. Dema behsa Nisêbînê tê kirin yekser sînor û ji hev qetîna du dilan tê bîra me. Nisêbîna ku bi têlên dijwar ji hezkiriyê xwe ji Qamişlokê hatiye qetandin, di dîroka Kurdistanê de yek ji cî û warên serekeyê herî kevn û dîrokî ye. Li gorî belge û şûnwarên dîrokî bajarên weke Semsûr, Amed, Meletî, Sêwas û Mezgir tevî Nisêbînê çend ji cî û warên sereke û navdar in. Navçeya Nisêbînê dikeve başûrê parêzgeha Mêrdînê û bi bajarê Qamişlo ve sînordar e. Navçe li ser rêya Hevrîşimê ye, ango rêya Îpekê. Gelê navçeyê bi piranî debara xwe bi çandiniya genim, nîsk, nok, ce û pembû dike. Hebûna riya Hevrîşimê jî ji bo gelê navçeyê qezanceke aborî tîne. Kamyonên ku derbasî Başûrê Kurdistanê û Iraqê dibin di ser Nisêbînê re derbas dibin. Lewra jî ev yek ji bo gelê bajêr dibe sebebê qezenckirina aborî. Di dîrokê de Nisêbîn ji bo gelek qewm û medeniyatan roleke sereke ya girîng lîstiye. Lewra jî her gelî, her qewmî li gora xwe û di serdema xwe de navek li vî bajarî kirine. Di nav xelkê de weke welatê Şahmaran jî hatiye binavkirin. Çanda Şahmaran li Nisêbînê bi awayekî mezin bi cî ye. Şahmaran gotineke ku ji Şaha Maran tê. Şahmaran efsaneyekî gelekî kevn e û li gelek malên kurdan jin li ser paçekî wêneyî Şahmaran çê dikin û li dîwar didaliqînin. Ev wêneyên ku li dîwarê malên kurdan hene, Şahmaran wekî mareke xwediyê gelek lingan nîşan dide, bi taybet di navbera dûpişk û mar de wekî ajalekî taybet xuya dike. Her wiha Sumeriyan gotine Nirbo, Babîliyan gotine Aramîs, Nisîbîs, Hûrî û Mîtaniyan jê re gotine Nabîla, Kengê an jî Nas, Asûriyan gotine Mepîn, Suba, Suryaniyan gotine Nasîbîna, Sarbo, Sasaniyan jî gotine Ahwaz, Ereban nav lê kirine Nasîbeyn û Osmaniyan jî gotine Nisêbîn. Nisêbîn şahîdê dîrokeke kevnar e. Gelek şêx, siltan û serleşkerên navdar tê de derbas bûne û şopên xwe lê hêştine. Nimûneyek ji dîroka Nisêbînê ya kevnar Girnewas e. Di encama kolanên demdirêj de arkeologên li Girnewas xwe gihandine bermahiyên dîrokî berî zayînê bi 7000 salan. Di roja me de jî gelek nexweş ji bo saxbûnê xwe davêjin bextê dergeha Girnewas û paçên xwe yên rengo rengo li dara serê gir girê didin. Yê ku paçekî bi darê ve girê bide dikare paçekî jî jê veke û li destê xwe girê bide da ku xwe ji qeda û belayê biparêze. Gelek gerokên navdar û alimên mezin bûne mêvanên Nisêbînê û di nivîsên xwe de pesnê bajar û bereketa deşta Mêrdînê dane. Yek ji wan aliman Îbnul Cubeyr e ku di sala 1148 an de çûye serdema Nisêbînê û piştre di geştnameya xwe de ev gotinên jêrîn li ser Nisêbînê nivîsîne. Bajar ji derve de ciwan, ji hundir ve kevnar e. Xwediyê dîmenekî bedew e. Hêja ye ku meriv bibêje paşî û pêşiya bajêr bi keskayiyeke zumrtî û gul û gulîlkên xemilandiye. Bax û bostan û fêkî lê pir in. Ciyekî xweş e ji bo kêf û seyranê. Piştî belavbûna ola Xrîstiyaniyê di sala 326 an de li bajêr zanîngehekî ku hemû zanistên wê demê fêrî zanistiyê dikirin ji aliyê Mor Yaqûb û şagirdê wî Mor Efran ve hate damezrandin. Li gor belgeyên dîrokî di dibistana Nisêbînê de 2000 xwendekar dixwendin û destûr û rêziknameyekî dibistanê jî hebû. Nisêbîn bi hin taybetmendiyên xwe yên weke jinên deqandî, bi kiras û xeftanên xwe yên rengîn vî bajarê deştê dixemilînin. Jinên Nisêbînî bi qasî dîroka bajêr xemgîn, Serbilind û bi bereket in. Pira herî navdar ya bajêr Pira Elaman e. Ev pire li ser çemê Nisêbînê an Çexçex di destpêka salên 1900 î de ji aliyê Elemanan ve hatiye çêkirin û navê wê maye Pira Elemanan. Her wiha meqamê Selmanê Farisî, Keleh û xirabeyên Marînê, keşîşxaneyên Mor Yaqûb, Mor Bobo, Mor Abraham, Qesra Belek, Xirabê Bava, çend ji ciyên kevnar yên bajar û derdora bajar in. Li Nisêbînê hin gund hene navên wan têkildarî til ango gir in. Weke mînak Til Hesen, Til Mînar, Til Yaqûb, Tilat, Giravşîn, Girêmîra, Girêmara û Girbiyan. Van gundên me behsa wan kir hemû dikevin nav sînorê herêma Torê. Gundê Stilîlê her çendî weke cihê jidayikbûnê ya Apê Mûsa be zanîn jî di rastiyê de Apê Mûsa ji gundê Zivingê ye. Ziving navê xwe ji cureyekî şikeftê digire. Çend gundên li vê herêmê hene navê wan têkildarî xirabeyan in, weke mînak Xirbê Zil, Xirbê Hinarê, Xirbê Celal, Xirbê Bavê, Xirabreşkê, Xirbeka, Xirabê Mişka û Xirbê Elî. Gundên weke Cinata Hiso û Cinata Miho jî navê xwe ji bihûştê digirin, Serê Kaniyê, Şahban, Hopê, Çalê, Hatxê, Gulik, Bamidê, Hebis, Mêndera, Qesrê, Çûva, Dêrzendik, Dalê, Herbê, Kûzo, Dêrceme, Cebelgirav, Bezekê, Bizgûr, Sirincik û Şanişê dikevin nav sînorê Herêma Rojava û Bakurê Rojava. Şolbekir, Dêra Çomera, Sêderî, Badibê, Qesrik, Mendikan, Şiwêşkê, Kertwên, Qenter, Gêdûgê, Gundik Şukrî, Mişawil, Berhok, Fisqîn, Qudbê, Bazarê, Kalikan, Kinik, Xaçirlû, Bin Erdkê, Pîreliya, Mezra Geliyê Pîran, Eznawir, Etşê, Arbo, Hebabê û Elîn gundên Bakur û Rojhilatê Nisêbînê ne. Belê temaşevanên hêja, di vê beşê de me behsa hin taybetmendiyên navçeya Nisêbîna Mêrdînê ji we re kir. Hefteya bê em ê di derbarê Çand û dîroka dêr, keşîşxane û her wiha ciyên xerabeyên heyê Nisêbînê ji we re bikin. Heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.